Grafîk me ji we re amade kiriye. Grafîka çi ye ya ku me ji we re amade kiriye? Ziyanên şer li Bakurê Rojhilatê Sûriyê, Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan di derbarê ziyanên êrişên çekdarên opozisyona Sûriyê de li ku derê? Li Minbic, Til Temir û Eyn Îsa behsên ziyanên canî yên welatiyên welatiyên sivîl û çekdarên opozisyona Sûriyê û hikûmeta Sûriyê dike. Meselen ji ku derê ji kengê heta kengê ji yekê vê mehê meha nehan heta şeşê vê mehê yanî heta duh behsa ziyanan dike yanî behsa ziyanê hêzên opozisyonê lê behsa ziyanên hikûmeta Sûriyê jî dike behsa ziyanên hêzên Sûriya Demokratîk HSD nekiriye hûn di grafîkê de dibînin. Ji Minbicê dest pê bikim. Weke yanî piştgiriyekê ji çekdarên Ebû Xewle û Îbrahîm El Hifil re li Dêra Zorê çekdarên opozisyonê êrişî gundên Bakur û Rojhilatê Minbicê kirine û ji yekê vê mehê heta şeşê vê mehê yanî ji yekê mehê hetanî duh 23 kes hatine kuştin, ji wan pênc kesên sivîl in, 18 çekdarên opozisyona Sûrî ne. Min bi cibû werim Til Temir, li Til Temirê çekdaran êrişên berfireh birine ser gundên Bakur û Bakurê Rojavayê Til Temir. Di encamê de 29 Kes hatine kuştin, ji wan pênc serbaz in û 24 kesên din in yên ku hatine kuştin. Yanî serbaz dibêjim yek ji wan rutba wî mulazim e, stêrkek li ser milê wî ye. Her wiha li Til Temirê jî 24 çekdarên opozisyona Sûriyê hatine kuştin. Rewşa Eyn Îsa hinekî aram e. Yanî şer weke ku li Minbic û Til Temir heye li Eyn Îsa tune ye. Yanî Alozî zêde tune ye, di çend rojên derbasbûyî de tenê du caran ew navçe hatine topbarankirin. Di encama wan topbaranan de jî du serbazên Sûriyê hatine kuştin û her wiha du kesên sivîl jî di nava kuştiyan de ne. Ew her du topbaran li ku derê çêbûne? Li gundê Sigîro çêbûne. Gundê Sigîro jî ji we re bêjim li ser riya M4 Road ku ye, riyeke nav dewletî ye. Ev bû rewşa herî dawiyê ya ku to cihên Til Temir û Minbic û Eyn Îsa ku şer lê derketibû.